Yanî kesek were bajarê Ruhayê bibîne dê miheqeq were Gola Masî ya jî bibîne ku Gola Masî sembolekî sereke yê geştyariya bajarê Ruhayê ye. Li ser salixdayînan li ser gotinan Nemrûd agirekî mezin li vê qadê dadabû. Hemû hêzingên van devdoran li vê derê kom kiribû û dê Hezretî Îbrahîm ciza bikira. Ji jorê ji keleyê bi manciniqê Hezretî Îbrahîm avêt û Hezretî Îbrahîm hat ku li nava vê agirê bikeve ji ber ku ewî di berî de dua kiribû, ew hemû agir bû av û êzingên di nav agir de jî bûne masî. Tiştek din jî lê zêde kim ku ev masiyê di nav vê avê de nayne xwarin û nêçîra wan nayê kirin. Xelk pê bawer e ku ev masiyên pîroz in û ew kesên ku van masiya xwar qeza û belayê mezin bi serê wan de tê. Ji ber wê hindê hema ev xelkê ku hatine vê derê tenê sêr dikin û êm didine van masiyan.